میدیات tabii hem tarih çant heke dirok heye hem jî xwarinên wê derê heqetan gelek meşhurun ev jî rîçala kundira temaşavanên şel midyata Mêrdînê kundirên mîranî tên gihandin û ji van kundiran jî xwarinên ji hev xweşiktir jî tên çêkirin lê bi tenê nexwarin jinên başîr bi kundirên mîranî rîçaleke taybet jî çê dikin. Rîçala kundirê mîranî gelek xweş e tama wî gelek xweş e û tê ecibandin û xwarin. Bihatina payîzê re kundirên mîraniyên midyadê çêbûn û hatin ser tezgehan. Her yekî wan 35 kilo ye û jê xwarinên ji hev xweştir tên çêkirin. Welatî ji bo çêkirina xwarin û temên ji hev cudatir tên bazarê û kundirên mîranî dikirin. هم كندري ميلاني نجاري مدلو كندري ميلاني لحظة خوشن قلت وا تقعد كليني ودمسيوات ليتي حياتك Jinên midyadî ji van kundiran rîçaleke taybet jî çê dikin. Rîçala kundirê mêranî em çê dikin û ev nakê jî em li baxçê xwe çênin û zistanî jî em wilo li ser êgir dikin em rîçala wê nakê çê dikin zehfî tema wê nakê xweş e. Jin pêşî kundiran hûr dikin û dişon paşê dixin nava vê û li ser agrê êzingan delal dikelînin. Herî dawî dimsê li kundirên qelandî dikin û bi vî awayî rîçaleke taybet çê dibe. Midyadê gelekî hicê dikin midyadiya wextê ku em çê dikin li hemû devera jî ji me dixwazin rîçaleka zehfî spehiya. Jin kundirên mîraniyên kelandî hil didin û zivistanê dixin nav xwarinên din jî.